Yadê, ve te li ser Facebooka belav kirina. Pepûk, tu rastî dibêjî law? Erê bi Xwedê, danîne Sultanê û Hesenê Semsar. Ha ev jir ha bavê min kêm bû. Heylo, were komentarê xelkê li ser vîdeoyê nivîsandina. Çawa çêbû bavo, dora hunergeha welat çû, bû dora min. Bi Xwedê cilik di bin te de nehiştina. De bêje, berê ji wî zimanê te sinet bikim ha. Hesen Hesen daniya xaltîka Sultanê, ma tu mêrekî seh salî jî naxwazî? Wela zekî seh salî kime cîrana jinxala xaltîka xweha bavê cîrana keç ama xweha xaltîka te. Û Çîmen Cemîl jî daniya Beytil Ebyed ji te re dibê. Wela zê hêlim te mewala tîlî li ser simîmol bêjê û te bikê la. Û Hêvî Seîd jî daniya Sultanê cîrana min bû, xaniyê wê du oda bûn. Yek şêleka wê re bû û yek ew û zarokên xwe hemû tê de dirazan û serê wan tê de dişuşt. Erê, ew her hefte birayê xwe jî li van bûn. Heylam lingê te kirî şekala ciya keçxala xalê bavê te. Û Rodî Erebo daniya xaltika Siltanê dilê xwe nahêlê. Rodî Erebo gulzikê xwe 66 tebeqe nedît neyê bê misahe. Û Sûsû daniye xanîkî wilo bi kaxeta ji xwe re çêka. Walla zê çakêtê bavê wê lêkim di havînê de û deynime ber sobê. Yadê xwedîya me dikam Neîma jî komentar daniya. Sultanê carê du tenûr nan dipêçand û 40 piştî pûş dikişandin û çêlek didotin û karê malê tev de dikir. Kabokê wê netêşan wey. Niha piştî got çû Ewropa nima karê li ser du derenca bimeşê. Ew ji roja roj de ji min nake. Bera ew jî bipeqê. Ez hatim Almanya û ew li wir ma. Ka dev ji berde berde berde. Ka meyzîne dilbixwîn dara jî min li ser Rûdaw belav nekir bêlaw. Na na tu nexistiye Rûdaw da. Ê mala Xwedê ava. Ka Hesên û min çi gotin belav kiriye ser Facebooka. Wala zê nigê te ki min ava ava çemê çeq çeq da. Ka vê dîşanî bike lo Hesên û çilo çêkiriya. Çaxê te bi xêr law. Hesên min re ya. Belê xaltîkê kerem ka. Wala min reqema te ji xaltîka te Hesîn stand. Got çi xaniyê baş be Hesên hena. Kî min re ya? Ez xaltîka te Siltanê me Hesên. Wala xaniyek ji min re lazim e li bajarê Boxum. Wey ser çava xaltîkê kerem ka. Xaniyekî şeş odê razanê û saloneke mezin. Me nedizanî çi qe mêvanê xaltîka te Siltanê hena. Da ku hatin xwe ba min pelax bikin. Û sê hemam û du tuwalet. Bi xwedê em û zaroka em ser dorê hevdu dipelixênin. Law Hisên bere qetê erdê bê. Bi xwedê ku kesek bin me de hebê hingê gurmgurma zarokê me bi xwedê me du roja di dixênî de nahêlin. Û ku qetê erdê nebê? Êna xwe qata yekê jî çêdibê. Lê divê em sinsêr hebê ha. Ma nitizanê kabûkê xaltika tu Siltanê têşin. Ê. Û du belkonê mezin tê de hebin. Dam di havînê de ji xwe re kebaba çêkin. Ê û çêdî? Û hediqekî gelekî xweş li pişta xênî jî hebe. Gelkî baş e wela. Û çêdî? Û berê cihê basê û trêna jî nêzîkî me hebe û ew çîka zarok diçînê de Kindergarten Mindergarten niza navê wa çi ye. Ber ew jî dora mala me bê. Wa û bera nêzîkî Job Center û Caritas û Tafel jî bê. Wela wê baş be Hisên. Kes ji we karê spî dike yan hûn hîn li ser Job Centerê ne? Wela em tu kar û mera nakin. Em ser Job Centerê ne. Xaltîka Sultanê got te xînikî wilo dît ji min re jî bibîne. De ka raza belkî te xînikî wilo di xanê xwe de bibînî. Çûz.